Görevliya got rûnin got deh panzdeh deqeyî din Abdullah Beyê were bi gotinê wan. Me got tişt nawe heta te em ê li pê bisekine, em rûn nanin. Ez û Umer li pê deh panzdeh deqe sekînîn, serok kete hundir. Li me nihêrt çû cem diyê me, siftê got Fatma tu bi xêr hatiyê. Dest û stê ev ra birin. Bellî kî serok diyê min çunkî va dehe sal kêma dehe salin hevdê nedîwin. Paşê hat li me merheba kir. Em tev rûniştin. Li keçikê me nedî û berfîn nedî û li berfîn nihêrt li min nihêrt te xatirî me naşkênand. Me da tu naqehriyayî. Dikeniya serok moralê xwe gayet baş bû. Min cara çînî jî dî hîn pirsgirêkê xwe saxlixê jî hêwin cara çînî çunkî çavê xwe hêsir dikirin. Nev ra yekcara çavê xwe damiş dikirin. Texmînê min wana jî ew kir. Serok ji çava de emeliyat bî. Ser wê emeliyatê saxlixê xwe pir baş bû. Enerjiyê xwe gayet li şûnê bû. İşte ji diyê min re got bêje işte diyê min çend tişt gotin taliyê bi xwe got. Got îlk şerê me, îlk eylemê me li qarşî bavê min û birayê min Mihemed bû. Got Ez got bin dare dixebitiyam. Eynî tek tek bi me re hewaniyê xwe berê gotin. Got Mihemed tehm neda me ez rehetsiz kirim got neqlekê du neqla min wiyarmîş kir. Got taliyê got min da ber kevre û ez da min da şopê. Got hetanî nêv gund Ber malê me go mi da şopê go bavî mi derket. Bavî mi derket go go sewtî me û ewê me go bavî mi derket go mînî hêlê Mihemed girt, xalî Mihemed girt. Texmînê min kalkî mi Umer jî Mihemed sala ji serok çûktir bûye diye hêlê Mihemed girtiye. Va Ji berê de zarê çûk tim dê bav hinekî esirgemîş dikin. Ê kalkî me Umer jî xalî Mihemed ji serok hinekî esirgemîş kiriye. Serok go pir zora min çû go min go bavê xwe jî da ber kevra. Bavê xwe jî da ber kevra go min heval nêvgun rezîl kir berda. Eynî bi vî uslûbî go ez gotinê wî dî me ne kêm ne zêde. Go min çû kîsika xwe pere hêw. Min jê dehe xet derxistin jêr gundî me newal bû min xwe bera newalê da û derket me jor li min pê xwe nihêrt. Min gotî ez kê carka din nêm me gunde. Go min seri rakirî îsyana min sifteyê dû. Go ez çûme Bi şeklekî heta rî xelfetî çûm dolmişeka postê hêw. Li dolmişê postê siwar bûm heta Bîraçkê. Ji wê dolmişê postê peya bûm jîp bû go. Heta ne dolmiş, jîp, jîpa postê û. Go ji jîpê peya bûm li Bîraçkê li dolmişê siwar bûm bi dolmişê çûme nizbe go. Du roja go min li Beraqa pala kir. Ji wir ji dehe xet. Vî biraderê hanê layê Fatma Ocalan ew ca xwe diçin cem xalê xwe wekî ku we dîtî heftê November vîdeo heftê Novemberê daketî berî meşa Xapoçiya bi rojekî bi du roja a meşa Kolnê çû ka tecrîd eger Fatma Ocalan û layê Fatma Ocalan û neviya Fatma Ocalan bi hev re mal û Umer Ocalan bi hev re malbatî diçin Xapo û ê gurevlî ê memûrê wê derê ê girêdayî mîtê dibêje Abdullah Bey Abdullah Bey nema teror örgütü başı nema behsa wê dikin. Serokê rêxistina terorê. Qatilê zaroka ana wê Abdullah Bey were. Hazir bibe. Abdullah Bey hat we dît layê Fatma Ocalan dibêje wala moralî baş bû berê çavê xwe difirkand û çavê wî hêsir jê dihatin niha çavê wî emeliyat jî kirine û rewşa wî baştir bûyî û moralê wî di cih de yî û dikene û behsa bîranînê xwe dike. Halê viya halê yekî ku di zindana de yî hey xwelî ser no. Fuat Kafmane te di zindanê de bû halê ku tiştê tiştê ku Leyê Fatma Ocalan behsa xalê xwe dike û tu û zindana ku tu tê de bû gelo çi ji hevdu fêhm dikin? Ma qey tu ji xwe tu li xwe venagere tu û ev kesên wek te evê ku di zindana dimane. Keviya tecrî tecrîda kîjan newalê tecrîda kî kîjan halî Apo tê de ye ya win di tecrîdê de ne win gelê Kurd gelê xapoçî evê kutleya di bin kontrola PKK'ê de ew di tecrîdekî giran de ne ji ber medya PKK'ê ji ber kadroyên PKK'ê ji ber helwestên terorane û çavsorkirin ê PKK'ê ku nahêlin gel piçekî bifikire pirsa bike. Ji xwe re lê binerin çi çi dibêje li ser zimanê Xapo. Eger niha temaşevanê hêja ê xwedî malbat ê xwedî zarok ez ê vê pirsa hanê zelal bêjim. Ez kî bêjim? Hiznî Haco, Medenî Ferho. Eger lawekî we lawekî we li birayê xwe yê biçûk xe. Li birayê xwe yê biçûk xe win wekî bav xwedî li birayê biçûk derkevin, li kurê biçûk derkevin, xwedî lê derkevin û bêjin bes. Ji birayê mezin re bêjin bes e. Û birayê mezin were bi kevra li we jî xe, li birayê xwe jî xe û li we jî xe û derbasî mala we bibe û perê we bidize û ji malê baz de. Kurekî wilo win hûn ê bi çi navî, bi çi çavî lê binerin? Navekî jêr bibînin. Ê me, layê me wilo bike, layê me tiştekî wilo bike, ez jêr bijim bê edeb, terbiyesiz. Ez ê wilo jêr bijim. Zêdeyî wilo, cidayî wilo tune, tune. Tune ka kî were zarokê we di hundirê malbata we de li birayê xwe bi kevira li birayê xwe yê biçûk xe bi kevira êrîşî bavê xwe bike û bavê xwe rezîl bike wekî ku layê Fatma Ocalan li ser xalê xwe dibêje û dikene kêfa wî tê. Dixwaze bihaneya jî jêr bibîne. Yekî wilo Li birayê xwe yê biçûk xe û ew birayê mezin û li bavê xwe xe û diziya balê bavê xwe bike û ji malê derkeve û ji diya xwe re de bêje ez nema vegerim malê û di hin pirtûk û tiştên PKK'ên wekî din de êrîşî diya xwe jî dikir. Dema ez li Şamê bûm me dixwend. Em zaro bûm me tê tê nedigihişt me ne da me nedikarî em bidin ber hev dû niha lê niha em dikarin bidin ber hev. Yekî wilo pir rehet. Bê nîqaş. Bê nîqaş. Ez jê re dibêjim yekî terbiyesiz, yekî bêedeb. Yekî bêedeb. Ne ku yanî hûn herin ji kî re bêjin jî ji psîkolog, sosyolog ji kî werin rewşa Apo binirxînin. Kesekî di rewşekî wilo de. Feqîrtî, xizanî hemû kompleks. Û bibe împerator û bibe serokê newewî û nizanim çi bi kêrî malbata xwe nehat. Bi kêrî diya xwe nehat, bi kêrî bavê xwe nehat, bi kêrî xwişk û birayê xwe nehat. Niha bi kêrî wan hatî. Niha layê Mihemed Ocalan, Omer Ocalan bî parlamenter, qîza Fatma Ocalan, Dîlek Ocalan bû parlamenter, niha kêrî malbata xwe ana kêr tê. Lê berê bi kêrî wan nehat. Yekî wilo ez çawa karim wî bikim serokê newewî? Yekî wilo yanî bê edeb di hundirê malba xwe de bê edeb bû. Di hundirê malbata xwe de terbiyesiz bû. Li dijî bavê xwe, li dijî diya xwe bê rêz û bê hurmet. Ne tenê bê rêz û hurmet, dizî kiriye, dizî, dizî. Dizî kiriye, diziya bavê xwe kiriye. Bavê wî feqîr. Bavî wî ku têr nan naxwe. Diziya wî kirî û li wî jî xistî û ji malê bazdayî. Wê yek were bêje heval tu serokatî fêm nakî. Serokatî erê raştî kevir bes me'neya wî kevirê han heye. Dema li birayê xwe yê biçûçik dixisti wê di serasera dinirxînin heval. Ev me'neya wê ne ku li birayê xwe yê biçûk dixe, ne ku li zaroka dixe na. Tu me'neya wê ya felsefî heye. Wê rabin ja tirîş û benika pê vekin. Heval dema serokatî kevir avêt bavê xwe ev me'neya wê ne. Hûn serokatî fêm nakin. Terzê serokatiyê, serhildana serokatiyê, serhildana kevira li dijî kevneperestiya bav û niza hemû derew ha. Çi kevneperiya yanî tiştekî meseleyê te neyê. Bav xwedî li layê xwe yê biçûk derketiye li hemberî layê mezin. Xwedî lê derketî jêr dibêje bes. Tiştek ew nekir destê xwe li Apo jî bilind nekiriye. Apo çî şerê wî û kevra gerek gerek bavî wî li kêleka wî bisekine li dijî birayê biçûk. Birayê herî biçûk. Gerek bi vî rengî be. Apo ji Omer Ocalan dixwest, ji bavê xwe dixwest bi vî rengî be. Dema ne li gorî wî bû, kevira êrîşî wî kir û diziya wî kir. Heval tu behsa diziya serokatiyê dikî, serokatî diziyê nekiriye. Çi çi bêrîka apê bavê xwe cizdanî wî kîsî wî per 10 wereqe 10 kaxet biriye û reviyaye. Heval ev ne dizî, Xwedê ji te razî tu bi zorî tê serokê me bike dizê bavê xwe. Heval. Apoçîn ehmeq bi vî rengî şirove dike. Heval dema serokatiyê rahiş destmalê li pêşiya Mihemed Elî Pîrand û devê xwe pê paqij kir û pozê xwe pê paqij kir û çavê xwe pê paqij kir. Heval ev mesaj bû. Di rêya Mihemed Elî Pîran jî ji bo dewleta Tirkî ku win dewleta Tirk wekî destmalekî lê diceme. Nabêjin serokatiya me gêjo mêjo wekî dîna, wekî mejiyê wî çelq bîye. Destmala ku devê xwe û pozê xwe pê paqij dike, pozê xwe û piştre devê xwe û piştre çavê xwe. Nabêje ku ev kesekî bi aqil û wilo piçekî fêm bike, vî karê han nake. Ev karê qeşmera ye, ev karê ne karê rêbera ye yanî. Heval tu mesele fêm nake, tu li dijî sürecê yê, tu li dijî pêvajoyê yê û tu hevalê mîtê yê. Heval kuro hey xwelî ser. Kî kamîre û laptop û mobayla tîne ji serokê te ji bo ku telekonferansa bi partiya xwe re bi endamê xwe re çêbike. Ez ya serokê te. Kî meaşê xwe ji dewleta Tirk distîne? Ez ya Omer Ocalan. Eybî ji we re eyb. Bes wilo bi şêweyekî kirtî, bi şêweyekî ya ehmeqî rabin hicet û bahaneya ji Apo re. Heval ji te heye serokatî wek me qehwê vedixwe. Na heval. Mesajekî siyasî heye heval. Dema serokatî qehwê vedixwe dike firînî û dike dema diqurtîne mesaja wê ya siyasî a felsefî a ekolojî a demokratîk a modernîte antî demokratî antî li dijî İsraîl û Siyonîzmê ye heval. Ma tu serokatî fêm nakî moja sucê me ye. Çima tu serokatî fêm nakî? Her kûr bib her di fikrê ser sawilma serokatiyê manî sistoya serokatiyê bixwîn ji bo tu jî bibi sistopisto. Sistopisto. Heval. Serokatî ji te heye wek me diçû tuwaletê na. Maneyekî din dema serokatiyê diçe destavê tuwaletê ji te heye wek me wek insana diçe. Na heval. Tu gelekî şaş e. Eger tu serokatî ez çi behsa serokatiyê bikim. Te önderlîk fêm nekiriye heval serokatî dema diçe. Destava biçûk mesajek dema diçe destava mezin mesajek û bi vî rengî. Karê wan tune ji Apo re pelçîn bikin, pîne bikin û jê re qûnayî bişon. Ev a karê Apoçiye û medya Apoçiye ev e. Zêdeyî wî tiştek tune tu were binirxîne em fêm nakin ew fêm dikin. Ew û xapo tenê fêm dikin. Wekî din kes ji vî xapoyê hanê fêm nake. Xapoyekî wilo ez heriyê çêdikim. Serokekî wilo ez heriyê çêdikim. Serokekî wilo yanî mere ji karê ji rêxê çêbike. Heyfa rêxê. Rêx dibe semad. Mere dikare erdê bike semad, mere dike sergîn di zivistana de davêje tenûra yan jî dişewitîne. Feyde tê de heye. Çi feyda Apo heye? Çi feyda Apo li we heye ji bilî ku bi dehan hezar kes hatin kuştin, bi dehan hezar kes hatin birîndarkirin, bi sedhezara bi milyona hatin koçberkirin ji bin serê Xapo. Abdullah Bey, Xapo Bey ana wê were rûnên ana biçek bêhna xwe vekin, Xapo Bey wê ne niha were. Me behsa rêxê kir, heşayî hizûra we berî çend roja evî qerasê zilama jî wilo digo hemû hemû rê rê diçin Îmralî min jî bersiva wî da, bersiva min ev bû.